هەڵبژارتنە جەنابێ سەرۆک نێچیروان بەرزانی بەڕاستی گەلکی جێ خۆ دەهات و هێویا ملەتێ کورد گەلێکی هێویکی لەسەر vê malbatê taybet datînin ev malbat mestirin ji herêmê tevdî yanî çarnekarê Kurdistanê çavê wan li vê malbatê yû taybet cîlê siya cîlekî xort û kare gelek xizmetê bike ekî wek Serok Nêçîrvan Barzanî cê hêviya miletê Kurd e wê karekî pir hêja ji miletê Kurd bike û rastî hêvîke pir mezin ji temamê miletê Kurd her çarnekarê Kurdistanê çê dibe dema got pirsgirêka Kurdî di destekî emîn debe û destê vê malbatê debe û ev kes xeyr û xelefin wek eredî xeyr û xelefê lê xeyrî selef ev malbat cê hêviya miletê Kurd e wan bihêvîne got hêviyê miletê Kurd jî serkeve û rengekî şêwazekî hêja ev millet zilmek pir mezin dît zehmetîk pir mezin derbas dike û ev malbata hanî taybet Cenabê Serok Mesûd Barzanî jî û Cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî evana cê hêviya miletê Kurd in wê gelekî hêvî li ser wan bêdanîn û înşallah serkeftin ji miletê Kurd re û her bijî Kurd û her bijî Kurdistan. دەستپێکی پیرۆزبایی ملەتێ کورد تمامی دکن سەرکەتنا هەڵبژارتنە و بەرلەمان تمامی کوردستانە عراقی و سەرکەتنا سەرۆک نێچیروان بەرزانی هەڵبژارتنێک بدەنگە نە دەنگێ نۆت و نەفاسلێنە دەنگێ برا پرانی و ئەوایەک دەستکەک دیموقراتی تەمام و divêna barê rejî em dibêjin vegerandina postê serokatiyê careke dîtirê giring e ji miletê Kurd timamî re ne ji miletê Kurdistana Iraqê tenê de wek serokekî erê di heremeke serê di hundirûyê Iraqê de lê serokatî wek heremekî ji wê derbas bê ne wek serokatiya hikûmetê tenê meselê cîbcîkirina meselê xizmetguzarî û tiştê heyî Kurdistanê ev ji me re giring e yanî ne hindike em mûlo hêvî dikin îro di rojhilata navîn de dibin siha va rejîmê diktatorî û ferdî de ev bingiha li Kurdistana Iraqê û helbijartinê goçê dibin û îro helbijartina serokekî carek dîtirê piştî Serok Mesûd helbijartina Kak Nêçîrvan serokatiyê em mûlo dibînin navnîşaneke ji miletê Kurd re got bi hewerê bi meselê dîmokratî xurtkirina meselê dîmokratî xortê nû careke dîtirê cihgirtîne di rêveberiya Kurdistanê de ev helbijartin dê nîşandan heta kîja derecê nerîn û nerîna dîtirê xurt dibe û wê bibe bingehek ji xurtkirina meselê iqtisadî re cihgirtina xorta re ya jinê re de mesela diplomasî her tiştî em îro jî wilo kêfxweşin got berê jî Serok Mesûd û hikûmeta herem piştgirtina miletê Kurd timamî kiriye bi taybetî ê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî wê tê de berdewam bin û em wilo hêvîne jî diplomasiyeta Kak Nêçîr di demê derbasbûyî de ne hindik bû têkiliyê wî bi der û dora re dewletê dora û ê navdewletî îro cihêr hetiyê li cem xelkê timamiye em carek dî pîroz dikin ji Kak Nêçîr ve ji miletê Kurd li Kurdistana Iraqê û miletê Kurd seranserê rojhilata navîn got gavek bêjî carek dîtirê ji bercewendê miletê me re tiştê got dixwaze berê miletê me dawa azadiyê dike dawa dîmokratiyetê dike û serketnayî serketina ji vî miletê re destpêkê de ji bo helbijartina Kak Nêçîrvan Barzanî bo posta serokatiya herêma Kurdistan em careke dî pîrozbahiya wî û Partiya Dîmokratîk Kurdistan û gelê Kurdistan dikin ku bi helbijartineka azad û fermî û vekirî hata helbijartin di Parlamentoya Kurdistanê de bi dengekî xuya بۆ سەرۆکê herêma Kurdistan bêguman Kak Nêçîrvan Barzanî kesayetîk navdara xwedî rola xebateke wî qada xebata siyasî û pêşmergayetî gewre heye mezin heye ji ber vê yekê em hêviyek mezin di helbijartina wî de dibînin ku karibê yek rêziya mala Kurdî di Kurdistana Başûr Kurdistana Iraqê de û ev xizmetguzarî
و گەشا پێدان و ئاواکردن و پێشکەتنێن گۆل کوردستانی چێبووی ڕۆلەکەوی گرنگژی تێدا هەبوو کارێ بەردەوام بکێ ئێمە هەیڤیا مەژی وەکە کەسێن وڵات ڕۆژاوای کوردستانی ئەم بهێڤینە کو کاکنێچیر یەک تشتێک گوهارتنێک و چێ ببن چاوێکی چاوە لە هەرێمێ کوردستانê li Iraqê em dibînin ku ev rewşa hestiyar hesas ku Rojavayê Kurdistan tê de ya bibe cihê sekinê û piştgiriya gelê Kurd û gelê Sûrî di jiyaneka demokratî û bi aliyê destkeftên Kurdî cîbcî bibin Rojavayê Kurdistan û Sûrî. Em wek bi vê helbijartinê li milletê Kurd li Başûrê Kurdistanê pîroz dikin. Em dibînin ev serkeftinek gelekî mezin ji milletê Kurd Başûrê Kurdistanê de ku Berlemanê Kurdistanê Kaknîçîr Van Berzanî helbijart ji bo serokatiya Herêma Kurdistanê. Em wek partî jî serkeftinê jî dixwazin em hêvîdarin ku di qonaxa serokatiya wî de hemû pirsgirêkê êgo di nav Herêma Kurdistanê û di nav Bexdê de çareser bibin taybet madda 140 a destûrê û Kirkûk vegerê Hemêza Kurdistanê ev bi rastî tiştekî gelekî giring e. A da em spasiya Kaknîçîr jî dikin di piştgiriya milletê Kurd li Kurdistana Sûriye û wek dibe piştgiriya wî ji penaberên Kurdistana Sûriye re ev jî bi rastî cihê pesnê û cihê ihtiramê ye. Kaknîçîr wek kesayetî jî hatibû naskirin û اقتصادێکی gelekî nacih di qonaxa çûyî de îdarekî gelekî nacih e cihê ihtiram û rêzeyê li gel dewletên cîranê Kurdistana Iraqê di gel dewletê mezin de û ji ber vî hawî jî medî derhal wek dibe giş wek dibe bi Rûskeyên pîroz be heyê ji Amerîka ji Îranê ji Tirkiye ji van dewletê mezin ji Îtihad Ewropî teva jêrşand ji ber bi rastî mirovekî naskirî ye carek din em wek partiya Yekîtî wek dibe serkeftinê jêr dixwazin û em hêvînê wek dibe serkeftî bê di karê xwe.